Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de bide ji a qencire. Ev bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Di vê xisûsê de jî em li ser gunhê kebair disekinin. Gunhê kebair lewra bê edebiya mezin e. Ji vê gunhê kebair jî em hatine ser vê El culûsû alel qebrî rûniştina li ser qebra. Yanî cana insan diçe meqbera, insan yanî qebrê dora xwe veya xwe di qebrê ku di nav re derbas dibe belkî dîqat nake, pê lê dike veya xwe te li serê rû dinê. Meriv wî şeklî ewk neke. Hatiye rîwayetkirin ji Eba Hureyre radiyallahu anhu qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li en yeclise ahadukum ala cemratin fetuhriqa thiyabehu fetahlusa ila cildihi xeyrun lehu min en yeclise ala qabrin. İnsanekî ku li ser perengekî agir rûne û cilê wî bişewitîne heta bigihîje cildê wî jê re bi xêrtir e. Yanî li ser perengekî agir rûne heta bigihîje wicûda wî jê re bi xêrtir e ku li ser qebrekî rûne. Yanî rûniştina ser qebrê wê bibe sebebê eziyeteke meztir di axretê de. Yek jî ji gunhê kebair îsbal e. Îsbal Ew e ku insan cilê xwe dirêj ke ji bo kubariyê. Ji bo kubariyê, ji bo forsê cilê xwe degîş ke, cilê xwe dirêj ke ev jî yek ji gunhê kebair e. An Ebî Zerrin radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ji Hezretê Eba Zer hatiye riwayetkirin, wî ji Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem riwayet kiriye, qale gotiye. Thalathetun la yukellimuhumullahu yevmel qiyame. Sê sinif însan hene, Xwedê roja qiyametê bi wan re xeber nade. Ve la yanzuru îleyhim, Xwedê Teala li wan nanêre bi nezera rehmetê. Yanî berê xwe nade wa bi nezera rehmetê li wan nanêre. Ve la yuzekkîhim, Xwedê Teala tezkiya wan nake, yanî wan mudafea nake ve wan ji gunhê wan paqij nake. Ve lehum ezabun elîm, ji wan re ezabekî gelek şedîd heye. Yanî Xwedê bi wan re xeber nade, lewra ji wa xeyîdiye. Însan wexta ji însankî bixeyde pê re xeber nade. Bi alî wan ve nanêre bi nezera rehmetê, lewra ji wa xeyîdiye. û wa tezkiye nake yanî wan ji gunhê wa paqij nake çu lewra ji wa xeyîdiye we lehum ezabun elîm ji wa re ezabekî gelek bi êş û şewat heye. Qale feqera'aha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem thalatha mirarin. Sê cara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev hedîse ha got. Qale Ebu Zerrin, Ebu Zer got, Xabu ve xesîru. Got, Ya Resulullah ev kî bin, ev her sê sinif kî bin, wela xisirîn. Men hum ya Resulallah, ev kî ne ya Resulullah ji me re bêje. Qale el musbilu. Got yek jê musbil e, ê ku cilê xwe dirêj dike, tebî ev ji zilama re wilo ye, pîreka na. Pîrek çiqa dirê cilê wê dirêj be, ewqa qenc e. Heta cilê bi erdê re jî here, bi erdê re bixirqe, ev ya qenc e. Lewra dibe sebebê tesetturê. Ema zilam, ev hedîs di heqê zilama de ye. Zilam wexta ku kirasê xwe dirêj kin heta biniya gwîskê heta bigihîje erdê yaxud pantalonê xwe yanî dev mesele ewka wan dirêj kin heta biniya gwîskê bigihîje ser qondera wan. Vî şeklê hanekê wel mennanu Û yek jê jî ê ku minnetê li insana dike. Yanî qencîkî bi yekî dike te dî cara midetek tê ve çû. Ya di nav wan de nexweşîk derket, ya tiştek çêbû te dî da rûyê wî. Minet lê kir, filan filan rojê em ev qencî bi te kir, filan rojê em wiha kir, tu tu qenciyê qîmeta qenciyê nizanî, falan bêvan bû şeklê hanekê. Ew dike, yanî dide rûyê insana minetê li wa dike qencîke ku bi wa kiriye. Wel munfiqu wel muneffiqu sil'etehu bil helfil kazib. Ê ku malê xwe bi sondê derew, bi sondê derew malê xwe difiroşe. Yanî bi sondê derew, yanî va tucar a, ev tucarê ku malê xwe bi sondê derew difiroşe, a evana jî dikevine vî qismî de. Neûzûbillah ev jî tişkî mezin e. Îro di nav insana de ev nexweşî pir bela bûye. Lazim e em heyata xwe li gorî emrê Rebbê xwe eyar bikin. Ev mesele tîcaret jî exlaqekî wê heye. Xwedê Teala ji her tiştekî re exlaqek aniye. Lewra em ebdê Xwedê ne. Ev dinya dewleta Xwedê ye. Xwedê Teala ji wetandaşê vê dewleta hanê re, ji va îbadê xwe re, ji va însanê ku we xuliqandiye re. Xwedê Teala nîzamek, qanûnek, şerîetek daniye. Lazim em heyata xwe li gorî şerîet û nîzama Rebbê xwe eyar bikin. Lewra em ebdê wî ne, wî em xuliqandine, ew rizqê me dide, her tiştê me di destê wî de ye. Sibê em herin jî em ê li axretê hesabê umrê xwe bidine wî. Ji ber wê lazim em li gorî wî herin. Em li gorî modaya, îro moda çawa be te dî însan wisa şekil didine xwe. Ev moda ê kî ne, moda kî çêdike? Moda van tucarê Yehûdiya çêdikin, ev kapîtalîstê Ewropaliya çêdikin, ev ê Amerîkaliya çêdikin, ev tucarê wa, zengînê wa ji bo her sal malê xwe bifiroşine insana, her ro modakî çêdikin, geh cilê xelqê kin dikin, geh dirêj dikin, geh teng dikin, geh fireh dikin, geh geh cilê qetandî li wa dikin, geh cilê her ro şeklekî didine wa. Gere em xwe li gorî wa eyar nekin lewra yanî ti mecbûriyeta me li hendava wan tine ye. Yanî ew însan ne însan ne ku me li wa ji xwe re bike nimûne çunku yê ku va moda li însana ew dikin însanê xwînfir in, însanê ku serwet û malê xelqê bi wî şeklî bi va hîle bi va ewka dikişîne ba xwe xelqê mecbûrî îş û xebata zêde dikin. Û yanî em ebdê Xwedê ne em ne ebdê wan in. Xweda rizqê me de ew rizqê me nadin em çima weke wa dikin em weke Rebbê xwe nekin. Yanî ew rizqê me nadin wa em nexulqandine ewana ti me ti karek û menfeetek jî li me tine yanî li me nekin. Ji xeyrî ku bomba bi ser me de dibarînin, ji xeyrî ku eziyetê didine me, ji xeyrî mal û serwetê me bi hîle û bi pîlana bi şeklê malê me ji berîka me derdixwin dixwin. Ji xeyrî ku me tehqîr dikin, me piçûk dikin, me ser destê xwe dileyzînin. Yanî ti qîmet qedr û qîmetkî nedane me, em ê çima weke wa bikin û weke Rebbê xwe nekin. Halbûkî Rebbê me em xulqane, xaliqê kaînatê. Ji me re pêxember şandiye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji bo wî ji xwe re bikine nimûne örnek. Resulullah Xwedê di Quranê de gotiye we lekum fî Resulullah uswetun hesene di heyata we de, di cilê we de, di lîbasê we de, di her şekl û heyata we de Muhammed ji we re örnek e. Ew ji we re model e, xwe xwe bişbihîne wî. Weke wî bimeşin, weke wî hereket bikin, heyata xwe weke heyata wî eyar kin. Wî şeklê wî ji xwe re bikin rehber, wî ji xwe re bikin örnek, li pey wî herin. Xwedê di ayetkî de dibê qul in kuntum tuhibbun Allah fettabi'uni yuhibbukum Allah. Eger hûn hiş Xwedê dikin, li pey Muhammed herin. Wî çaxî wê Xwedê hij we bike. Xweda ji pêxember re dibêje, bêje li pey min werin. Wî çaxî wê Xwedê hij we bike, wexta Xwedê hij me bike, hem li dinyayê wê huzûrê bide me, heyateke xweş bi xweş bide me, dilekî rehetê bide me. Me perîşan nake, hem li axiretê jî wê Rebbê me me bêxe cenneta xwe, me ji ezabê xwe biparêze. Lê em wexta weke kafira bikin, wek va kapîtalîst û emperyalîsta bikin, wek va yahûdî û filaha bikin, wek va zengînê Ewropalî û Amerîkalîya bikin, wê çi bikeve berîka me? Li dinyayê jî em tişkî jê elde nakin ji xeyrî xusranê, li axiretê jî nikarin me ji ezabê Xwedê biparêzin, nikarin me bêxine cennetê heyateke xweş xweş bidine me. Em çima li pey wa herin, em li pey Rebbê xwe neçin? Em li pey pêxemberê ku ji me re model şand şandiye, rehber örnek şandiye. Em çima li pey neçin? Ji ber vê em hay ji xwe hebin. Ha vêga ku eger bibêjin ev Ewropalî kafir modakî derxin bêjin gereke cilê her kesî di seriya gûskê re be. Seriya lingê wî gûskê re be, tê binî rê her kesê pantolonê xwe bilind ke be seriya gûskê. Roja dî sala dî yanî bibêjin bira her kes pantolonê bi erdê ve here. Her kes wê pantolonê xwe bi erdê ve bibe. Me destê xwe de kine leystik, em musulman in, em ebdê Xwedê in, em ne ebdê wan in. Em çima xwe dişibihin newa, em çima li pey wa diçin, hem dinyayê de xusran e ji me re hem li axiretê. Ji ber vê em hay ji xwe hebin. Em cilê xwe pêxemberê me çawa gotiye, Rebbê me çawa gotiye, em cilê xwe wilo eyar kin, em exlaq û adet û urfê xwe wisa eyar kin. Ha. Ji ber vê pêxemberê me gotiye bira însanê zilam ha kirasê wa bin, ha pantolon bin, ha çi ew bin bira neyne binya gwîskê, bira li seriya gwîskê ew bikin. Tabî wexta viya ji bo kubarî, ji bo forsê, ji bo ewkê be ev ya hukmê wê ev e. Ji gunhê kebair e. Ama wexta însan hene ne ji bo kubrê ye, ne ji bo forsê ye, ne ji bo ewkê ye. Wî şeklê hanekî wexta ewk jî bike belkî zêde mesûliyeta wî tune be. Wel mennan û ê mennan yanî evê ku minetê me gol însan a dike me qenciyek bi însan kî kir em ji xwe hebin em minetê nedinê dem nedine rûyê wî em nebêjin û filan rojê me wiha kir ev qencî bi te kir. Wê em wê xêra xwe betal nekin em xwe nexine ber vî gunhê mezin de. Yanî em xêrê nekin, çêtir e ku em bikin û em bidine minet û bikine mesele minetê li insana bikin û bidine rûyê wa û em wa pê biçûk û tehqîr bikin. Û ev ê ku malê xwe bi sondê vir difiroşin, a evana jî tedî ev tucar bira hay ji xwe hebin. Yanî kar ne di wê de ye. Di wê kêlîkê dibe ku tu wî malê xwe bi wê sondê bifiroşî. Ama wê Xwedê sibê di cîkî dî de afatkî, belakî, tişkî ji te re bîne sed ewqa ew mal wê di cîkî dî de here. Wê Xwedê bereketê ji malê te derxe, wê Xwedê Teala hifza xwe ji serê rake. Tê sed ciyê dî de zerer jî bikî. Ji ber wê nake exlaq baş e. Durustî baş e. Lazim nake tu tu ewk bêjî bê wela malê xwe ez bi evqasî didim. Lazim nake tu bê wellahî min evqa min bi evqa kiriye ez evqa ji te kar dikim û halbukî vir. Te bi zêdetir te ew malê anekê bi zê kêmtir kiriye. Tu zêde tu zêde jê kar dikî. Lazim lazim ew nake tê fiyeta xwe lê qît bê wela malê min ev ez bi evqasî didim. Ha îcabî ku tu bi çi kiriye weya xwe tu bi çiqa kar dikî lazim nake tu bêjî. Ji ber wê nake van tişta ev her sê sinif Musbil, Mennan, Munfiq evana Xwedê Resûla Selam gotiye Xwedê Teala roja qiyametê bi wan re xeber nade Xwedê Teala bi nezera rehmetê li wan nanê re berê xwe nade alî wa û Xwedê wan ji gunhê wan paqij nake teskiye nake wê Xwedê wa bêxe ezabekî gelek elîm de. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى, صلى, صلى الله عليه وسلم. جاب هريرة هاتي رواية كان خدي صلى الله عليه وسلم. خدي تعالى رحم خدي تعالى راضي بنا خليك ويج رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية كريا. قال ما أسفل من الكعبين في من الإزار ففي النار. Kiras, pantolon tiştê ku bikeve binya gwîskê de, gwîska lingê meriv, gotiye ew di agir de ye. Yanî ekser însan wî çaxî ji bo kubariyê kirine. Vêga jî ekser însan ji bo kubariyê dikin ya ji bo modayê dikin. Yanî ne ji bo Xwedê ye, ji bo modayê ye. Moda wexta bê tê kira tê kirasê xwe bî jor dibe jor, tê bînî jêr tîne jêr ya xwe tê pantolonê xwe bî jor dibe jor, tê bînî jêr tê bî jêr. Ha evana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ev ya ê ku di binya gwîskê re meriv dirêj ke ew ya di agir de ye. Yek ji gunhê kebair ev e, ev ya jî nexweşîke mezin e, teşebbuh ricali bin nîsa we nîsayî bir rical. Ku zilam xwe bêxine şeklê pîreka. Xwe bişbihîn newa. Weya xwe ti pîrek xwe bişbihîn ne zilama. Xwe bêxine şeklê zilama. Ev jî ji gunhê kebair e. Yani ji gunhê mezinê mezin e. An İbni Abbas radıyallahu anhuma qale la'ana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el muteşebbihine minel rical bin nisa vel muteşebbihati minel nisai bir rical. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Lanet aniye. Wan zilamê ku xwe dişbihinne pîr pîreka. Ya cilê pîreka li xwe dikin. Wa ya xwe te bi hereketê xwe, ya xwe bi makyaja xwe, ya xwe bi ewka xwe, bi werhasî tiraşa xwe bi şeklekî xwe dişbihine pîreka. Xwe dixine şeklê pîreka de. Ev ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet li we aniye. Mana lanet yani yanî gotiye ya Rabbî tu va insanê ha ji rehma xwe bêpar bikî, tu rehmê li wan nekî. Û ev pîrekê ku xwe dişbihine zilama, cilê zilama li xwe dikin. Ê di her zemanekî de urfin hene, li her memleketina hinek urf urf hene. Ew urf cilê zilama û pîreka ji hevdû yanî cuda ne, ji hevdû ferq in. Divê meriv vê dîqata hanekê bike. Yanî yanî ekser urfê ê misilmana ji xwe melûm in, cilê fire ne û cilê yanî zilam û pîreka hem yanî wexta ku kiras jî bin ji hevdû ferq in, wexta ku cil û pantalon û ewk jî bin ji hevdû ferq in. Ji ber wê nakê bira pîrek cilê zilama li xwe nekin, xwe nexine şeklê zilama de. Hele îdî bilxasa neûzûbillah vêga pîrek îdî radibin haşa îdî xwe dixine şeklê zilam xwe dixine şeklê pîreka de haşa xwe dikine ew ki îdî vücuda xwe jî heta ew bi meqiya bi ewka bi estetîk emeliyata û bi filana vücuda xwe jî ew dikin xwe temamîle bi fizîka xwe jî xwe dişbêhne pîreka we ya xwe pîrek xwe mesele wî şeklê hanê xwe dişbêhne zilama evana heram in. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال لعن النبي صلى الله عليه وسلم برسول الله لعنتانية المخنثين من الرجال أو أو زلامك خو دخنا شكل بيركا ده Ya ha bi cilê xwe, ha bi wicûda xwe, ha bi makyaja xwe, ha bi ewkê xwe, ha jî bi tiraşa xwe filanê xwe xwe dişbêhne pîreka. Ewana dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet li wan aniye. Û ev zilamê ku xwe dişbêhne pîreka. Wel mutereccîlatî mine nîsa ew pîrekê ku xwe dişbêhne zilama ew jî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet li wan aniye. Weqale exricûhum min biyûtîkum gotiye eger zarokê we ji ewladê we ya hinekê eqrebê we bi vî şeklî xwe kirin wa ji malê xwe xwe derxin wa di malê de nehewînin wa ji malê xwe derxin. قال فأخرج النبي صلى الله عليه وسلم فلانا وأخرج عمر فلانا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demek şexsek ji wan hatiye mala wî Resulullah gotiye ji mala min derkeve. Hezretê Umer jî yani Xwedê radîbûna xwe lê ke yek ji wan şexsê ku wilo xwe ewk dike hatiye mala xwe şibihandiye pîreka hatiye mala wî Hezretê Umer wî ji mala xwe derxistiye. Ev hedîs jî sehîh e Buxarî rîwayet kiriye. Lewra hedîsê ku em dibêjin tev sehîh e. Hebsul heywanî heta yemût. Heywan meriv wa hebs ke heta bimirin. Ev jî ji gunehê kebair e. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qale Uzibet imra'etun fi hirre Secenetha heta matet fedexelet fîhe nare. Pîrekekî pîreke Xwedê Teala wê da ezabê wê xiste cehennemê de bi sebeb pisîkekî. Pisîkek xistibû hundir û de hepis kiribû û û heta di mal de mir. Ew pîrek di hundir û de heta mir wê hepis kir heta mir. Xwedê Teala ji bo wê heywanê ku li wê da eziyetê wê kuşt, Xwedê Teala ew pîrek avête agirê cehennemê. La hiye at'ametha we seqetha. Ew pîrek yanî wê heywanê yanî nikaribû avê vexwe yaxud vexwarinê ve yanî mesela we yaxud xwarinê bixwe lewra di hundir û de hepis kirîbû. İz hebeseta çunku pîrekê wê hepis kiribû. Wela hiye tereketa te'kulu min heşaşil min xeşaşil ardî. Pîrekê wê serbest nediberda ku here ji xwe re ji xwe re ji tiştê ê yanî ewkê bixwe. Yani heywan meywan ê heşer heşerata mişka filan bêvan. Wê serbest ned berda here rizqê xwe mesele bixwe. Wî şeklê ha wê hepis kir heta ku. Mir. Şte Xwedê Teala bi sebeb wê ewkê wê pîrekê avîte cehennemê. Yanî wexta mir wê tedî qebir wexta insan bimire qebir ya rewdek ji rewdê cennetê ye we ya xwe konca reş kolan koncalê cehennemê. Xwedê qebra wê jê re kire koncaleke cehennemê. We ya xwe wê Xwedê li axiretê li serê yanî li dinyayê li serê nivîsand ku ev pîrek ji bo ku vê sûcî kiriye cezayê wê cehennemê li axiretê wê bavêje cehennemê. Yek jî ji gunhê kebair yanî ev hedîsa me gotî hepsa heywana ev ya gere meriv dîqat bike meriv heywana nede eziyetê. Barê zêde zêdê quweta wa li wan neke. Heywan bin ker bin, hesp bin, mesela qatir bin, em dibê hêstir. Wesair yanî wekî dî jî meriv heywana yani nede eziyetê. Hiqûqekî heywana jî li ser insana heye. Heywan nebê hiqûq in. Ji ber vê gere meriv wan hiqûqê ku Xwedê Teala ji bo wan teyîn kiriye gere meriv wî heqê muhafaze bike. Meriv wan heywanê zerarê bidin a meriv kare bikuje. Heywanê zerar bidin, hinek kûçik hene zerarê didin weya xwe hinek heywanê din ê ku zerarê didin. Xwedê kuştina wan helal kiriye lê ne bi şeklê eziyetê. Ne bi şeklê ku tu bêqî hundir û de û tu nan û av nedî heta bimre. Ya xwe bi şeklê ku tu rabî mesele tu bavêjî agir tu rabî bişewtînî weya xwe te bi şeklê ew normal kuştina heyw heywana bi şeklê ew ku zêde eziyetê nebînin wî şeklî meriv wan Bikuje ev ya caîz e heywanê zerar bidin. Heywanê zerar bidin ê zerar nedin ji xwe kuştina wan ne caîz e. Meriv heywana nekuje yanî zerarê bê sebeb bê ew ka heywanê ku Xwedê Teala van heywanê ji bo insana xuliqandine ji bo goştê wan bixwin. Xwedê Teala xwarina goştê wan serjêkirina wan bi şeklê ku eziyetê nebînin Xwedê Teala helal kiriye meşrû kiriye kiriye. Ama wekî dî bê zêdeyî îhtiyaciya xwe jî meriv heywana serjê neke. Mesela li gorî îhtiyaca xwe wexta meriv zêde ser jê ke û ji bo forsê û şuhretê û ji bo ewkê mesela dawetek çê çê dibe ê di wê dawetê de mesela yanî însan hezar heb însan werin xwarina 2000 însana çê dike êdî jî davêje çopê ê tebe viya jî ne rast e yanî. Lazim e meriv li gorî îhtiyacê. Yanî heywan hiqûqê wa heye. Gere meriv hay ji heywa heywana hebe, meriv wan heq û hiqûqê ku Rebbê kaînatê ji wan re teyîn kirî, meriv wê heqê muhafaze bike, yana wexta meriv muhafaze neke merivê cezayê wê bikişîne li ba Xwedê. Îdî yek jê jî ji eziyeta heywana ku Xwedê heram kiriye û ji gunhê kebair ittixadul heywanî garadan. Meriv heywana bike hedef. An Seîd bin Cubeyr qala merre bin Umar bi fityanin min Qureyş. Dibê Hezretî Umer di ber hinek gêncê Qureyşiya re derbas bû. Qed nesebu teyran. Yani teyrek kiribûn hedef. Wehum yermûne û bi tîra davêtinê. Weqed cealû li sahib teyri kulle xati'etin min neblihim. Ev tîrê ku lê nekevin gotibûn tîrê ku lê nekevin ew tîr ji te re ji xwediyê wê heywanê re wî teyrî re gotibûn tîrê lê keve ji xwe lê ket ê lê nekeve ew ji te re. Felema reû İbn Umer wexta İbn Umer dîtin teferreqû bela bûn çunku zanîbûn tişkî ne baş dikin İbn Umer jî qebûl nake. Feqale İbn Umer Umer got men feale hada kî ev tiştê ha kiriye. Le'an Allahu men fe'ale hada. Xwedê le'neta xwe lê kê ku ev tişt kiriye. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le'ane men ittexeze şey'en fîhi ruhu garadan. Resulullah le'net kiriye li wa insanê ku tiştekî bikine hedef, tiştekî ku rih tê de hebe zî ruh be û bikine hedef û bi tîra berdinê de ev ya yaxud bi mermiya berdinê de fişeka ev ya hanêkê Resulullah le'net lê kiriye. Vî şeklê hanê ev jî demekî ji gunhê kebair e. Xwedê selametiyê bide, Xwedê Teala me tev de muhafaza ke ji bêemriya xwe û ji gunuh û masiyeta xwe. Xwedê Teala me di rêya îtaata xwe de meşîne. Hûn tev emanetê Xwedê bin heta bernameke nû. Weselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.